Di mawê borî de pêleka dijwar ya koça hevwelatiyên Herêma Kurdistanê bo derveyî welatî dest pê kiriye. Parêzgeha Duhokê jî pişka şêrî di vê koçkirinê de hebû. Beşeka rêkxirawên civakê sivîl Duhokê rîniştneka taybet li dor rewşa wî xelkê niha li ser sinorên welatên Ewropî û bi taybetî Bîlarûsya encam da û diyar kir ku rewşa wan zor ya xirab e û metirsî li ser giyanê wan dirust bûye û ta niha du kesan jî giyanê xwe ji dest daye. Ev pêla du mehekê ya koçberên Herêma Kurdistanê û Iraqê û bi taybet parêzgeha Duhokê berev welatê Belarûsê çûn û li wê re sinora ve derbas biçine welatên Ewropî taybet biçine Elmanya. Rastî yanî rewşeka yanî geleka ya xirab dane. Bê bêjîn bê nan û bê av û her wisanê layenê yê emnî bi rastî ku reftareka geleka tund li ser evan koçbera kiriye. Bi rastî bûye sedema hindek ku giyanî wan bikevte di metirsiyê de. Li vê re me wek panel tê de me hindek xal tê de diyar kirin ji wan e ku ev e ku daxwazê ji Hikûmeta Herêma Kurdistanê dikeyin, ji UN'ê dikeyin, ji Rêxrawê International dikeyin, ji Hikûmeta Federal a Iraqê dikeyin, ji hemî layên peywendîdar dikeyin ku hana van koçbera biçin, giyanê wan bihête parastin. Li vê dawiyê du kes ji wan koçbera li ser wî sinorî ku hewlatiyên Herêma Kurdistanê ne, giyanê xwe ji dest daye. Bi dîtina çavdêran çendîn hokar hene ku genc paşeroja xwe bêhêvî bibin û qesta ji derveyî welatî bikin. Lê diyartirîn eger nebûna damezrandinê li kertê giştî û nebûna delîvên kariyê li kertê taybet. Herwesa berdewamiya qeyranên aborî û darayî li Herêma Kurdistanê. Koçkirina xelkê Kurdistanê dest pê kiriye bo ji derveyî welatî, bi taybet jî taxa genca, ew taxa ku berhemêner, ew taxa ku li jiyê pêşî bibine genc, têçûyekê mezin ji layê xêzan û hikûmetê ve lê hatiye mezaxtin ta ku bibine kesê berhemêner, ew jî çin ku xizmeta hindek welatê dî dikin. Helbet gelek fakterê tên, gelek egerê tên, bes fakter û hokar û egerê serekî bo babetên aborî û darayî dizivirîtin. Genc evrûkeyê xwe dibînîtin ku derfet û delîva karî dest nakevîtin, genc yê dibînîtin, Derçûyê zankoyê ye, derçûyê peymangehê ye, neşêtin dahatekî bo xêzana xwe kom biketin. Genc yê şerm ji xwe diketin ku piştî 22 23 çar salê yê mezaxtinê xêzana wî pare lê sarf kirîn, êdî neşêt bibîte kesek ku dahatekî bavête di nav xêzanê de yan her çi nebîtin jiyana xwe girêntî biketin. Lewa jî hêvî û umêdê wî lawaz bûyîne bi vê axê, bi vê welatî, bi vê parêzgehê û yê qesta pariyê jiyanê diketin ji derveyê welatî. Li her demekê rêyek ji bo çûna derveyî welatî peyda dibît, êkser xelkê herêmê welatê xwe bi cih dihêlin û qesta xerîbiya dikin. Ev e jî lawaziya sîstemê hikûmraniyê li Herêma Kurdistanê û hebûna gendalî û needaletiyê diyar diket. Gencê Kurd neşêt şiyanê xwe bi kar bînît û bi rêya karekî dahatekî bo xwe peyda ket. Derencam berev derveyî welatî direvît û li delîveka karî û avakirina jiyaneka nî digeriyêt. Amed Birîfkanî, Kenalê Asmanî yê Peyam, Dihok.